هەزۆ قاسم ئەک ji rizgarbûyên destê Daişa ku wekû hemû keç û jinê dinyên êzidiyên rizgarbûyî piştî çendîn salên zilm û zordariyê dibin destê terorîstên Daeş de di nava kempa de di dewxekê mirovî û derûniyê pir xirab de dijîn. Ji destê Daeş derketin sopasiya Xwedê dikin û xelas bûn ji wê zalimiyê û zordariya bin destê wan û me divê keç û xuşkê me êda çend jinka hema pîrozî dikin bes me divê ew jî destê Daeş derkevin êda wan jî pîrozî dikin kêfxweş dibin hek ew jî rizgar bin. Jinên çalakvanên êzidî û kesûkarên qurbaniya bangewaziya rêxirawa û hikûmeta dikin û dibêjin rizgarbûyên êzidî ji hejî jiyaneke baştir in. Tundûtîjî û cînosayda wan jinayê destê Daeş rizgarbûyînoka hatîne nava kempa de berdewam e. Cînosayda jinên êzidî û şingariya bi şekilekî giştî ye berdewam e. Bi mixabin ve hindî em bizavê bikeyn ku wê jinê di wê rewşê bînîne derê çû faydek mifayek wesanîne ji ber ku çend senterê hişyarkirinê yanî nefsî vebûyîne belê wextê zivir de nava kempê de di zivir de ser xala sifrê. ناجياتي كهاتين هتانو هالفان كمبادينا براتب باهتمام بمال افهموا تاثيرها نفسي زيدتك بالعكس معالجيناك أسبه وردكم زيدتك روج بروج فطلبا ما أو في روجي بالرغم أنه تعليمات أمزان تعليمات جي صدرين وكو قانون المفروضة بشتي تعليمات بصدر أنه أف قانون بيه تنفيذ كرن هەرچەندە خۆڵابووریە جڤاتە نوێنەرên عێراقیش لای فراکسیۆنە ئێکەتیڤە پرۆژەی ژنên êzidî هاتە دەرئێخستن بۆ باشترکردنا ڕەوشە ژیانە wan lêta nehaj laya hikûmetê ve wek pêdivî karservî projeyê nehatêkirine. Lew rejê rizgarbû jine çalakvanên êzidî daxwaz dikin keysa keç û jinên êzidiya neyê te ji bîrkirin. Şêrwaxedir Kursad News Duhok.